Gotet jiyana bi dekem bi stirka beyanî le ezmanê min açerisî gülferî amin werelî bila çavê min hewlerê kate bimênî bila ew hesret nedî çavê te de ne jî ew derd û keder di dilê min de bimênî bila evîn dineqebêna çardîwarî jiyanê de êsîr nekevê ev çend cara jî te re dibêjim ma qeyd û dengê min akê were li min bibe mêvan ne ji bo şev û rojekê were bibe mêvanê jiyana min bibe mêvanê her demê heyrana her du çavê te me îdî hew here ji vê derê li ba me bimêne heta roja mehşer û qiyametê bila serê te li ser bedena me bê heta mirina navsar li devê deriyê me bidê em ê evîn û hiskirinê bela bikin heta mirin jiyanê bidawî bike ka bêje evîn evîna dilê min ez ê çi bikim ji vê bihiştê bihişteke ku kenê te jê kêm bî ka bêje delal ez ê çi bikim ji vê cinnetê cinneteke ku xemin û beştateya kurdwarî lê nediyar bê